Piştî helbûna çirîska Şoreşa Gulanê careka dî hêvî û omêd di dilê miletê Kurd de hatine çandin û şoreşa Kurdî dest pê kireve û piştî wê nekşa sala 1975 ê. Di şoreşa Gulana pêşkeftinxwaza derfet û ruxset û dilêvên baş bo pêşmergê çêbûn ku bişên dirbên mezin li dijminî bidin. Gelek dastan û qaramanî di vê şoreşa Gulanê de hatine tomarkirin. Ji wan dastana ku li devera Badînan bû, dastana Kanî Masê ye ku bi mezintirîn dastan di wî serdemî de hate hejmartin. Kanî Masê dikevîte devera Berwarî Bala û li bakurê bajarê Duhokê nêzîkî 110 kîlometran e û ser bi qeza Amêdiyê ve ye û ji layê coğrafî ve jî dikevîte het navbera gundên Mayê û Dêrîşkê û Dorê de. Li sala 1928 ê bû cara yekê Kanî Masê dibîte nahî. Sinorên wî jî ji layê bakurî ve tuxîbê Tirkiyeyê û Ji başûr ve Çiyayê Metîn û Rojhelat jî Rîbarê Zê û Rojava Rîbarê Xabûr e. Ev nahiye girîngiya xwe ya taybet heye û nêzîkî 91 gunda bi xwe ve digirît û pêkhatiyên vê deverê jî misilman û mesîhî ne. Devera Kanîmasê palpiştekê baş bûye bo şoreşa Eylûla mezin û gulana pêşkeftinxwaz. Dijminî herdem siyaseta hovane û çolkirin û wêrankirina gundên Kurdan û di mêşkê wê de hebûn û gelek caran jî bi kiryar deverên azadkirî xelkê wan aware û nefî dikirin. Ber vê çendê jî Serkirdatiya Partî Demokratê Kurdistan hizir li wê çendê kir ku destê dijminî ji deverên azadkirî Kurd ket û dersekê bidetê ku bizanît miletê Kurd namirît û dê berevaniyê ji axa xwe ketin. Ew bû hizir wê çendê hate kirin dastana Kanî Masê bête tomarkirin. Mewqi'ê Kanî Masê mewqi'eke stratejî bû. Nêzîkî hidûdê Tirkiya bû û devereke berfireh bi xwe vedigirt. Fewceka mexawîra lê bû. Çend fewcet çeta lê bûn. Li ber hindê ehemiyet hate dan, giringî hate dan bi vî mewqi'ê ku ev mewqi'a bihte çareserkirin. Destpêka wê ku me zanîbûya ka dê me çend quwet pêwîst e, me çend îtad û harîkarî pêwîst e. Yan me çend pêşmerge pêwîst dît ka evan menteqa de hema pê dagîr bikîn. Wekû berpirsê leqê kak Doktor Roj li gel me em pêk ve derdiketîn. Cara yekê em serketîn çayê gamêrkî miqabilî Kanî Masê ye. Çunkî şoreşa Eylûlê jî ez li wê menteqê bîm, şoreşa Gulanê jî ez şareza mîn deverê. Serê gamêrkî nuqta nuqta min îşa biradera da meselen ev e. Ev e rebiya Baroxî ye, ev e ya Siyara Tawkî ye, ev e ya Xispîkê ye, ev e ya ya Derecî ye, ev e ya Hindav Şimaylan e, ev e li Qama Dîtirê ya Kaniya Tan e, Girê Sor e Hindava Seyterê, ev e Şaranî ye, ev e Ser Zêr e. Hemî min îşa biradera dan êkipêk navim nav yanî. Hemî ji ser kaxizê me tezbît kirin yanî dev xwe. Wek xelîte me tezbît kirin xelîta Kanîmasê ser kaxizê ka çend rebî hene û me çend pêwîst e. Ew bî hizir lêhat kirinê ku vê emeliyê bikîn vêrê piştî dan û standin û û îstitlaatê dirêj vêrê hemî û çend îctîmaat û îhtîmale gelek tişt hatin gorî qewle bi zîtir jî bêkin paşî hindek şerê dî jî li mantiqê hatin be teqedim be hikûmetê çêbîn wek eredina û me jî hizir li hindekê wî şerî paşî me li bêbadê da û paşî me li ber dijminî jî ew bî kir Şeva 13 ser çardê molêdana fewca Kanî Masê. Piştî ev quwete yet hazir bîn ku mişareket evî şerî da kirî. Ez ê bêjim ev mecmuê xwarê bîn û ser dabeşkirina van mîhwera evî şêweyî bîn. Me çi kir me roja dîtirê wextê me cihê xwe hemî zanî em hatî çûn dev kak Doktor Rojî ûre. Ew Evdilezîz Tayîb û Şikrî li wê rê bîn em çûn dev. Me menteq hemî bû wekû destnîşan kir. Kanîmasê li ser çend mîhwereke hate dabeşkirin. Mîhwerê êkê mîhwerê merkezî bû ku saet sifir em dê lê deyn, dê li merkezî deyn. Piştî hingî ev mîhwerê dî dê dest bi karî kin. Mîhwerê Mîhwerê esasî ew bû, merkez bû. Paşê rebiyet dewrûber ê dijminî hemî hatibûne îstîtlakirin û her rebiyekî quwetek me bû dana ew quweta ku. Pêdivêyî vê rebiyeyê bîtin. Çunku hemî rebiye wekî yek nebûn. Mesela rebiyeyek asêtir e rebiyeka dî. Mecmuayeka baş me destnîşan kirin bû wê rebiya asê. Evêt ku pîçek ewtir me quweteka çey kêmtir û ewtir me tinard. Yanî bi vî rengî rebiya bo rebiya jî me quwet destnîşan kirin. Mihwerê dî mihwerê gelek me ihtimam pê da girê sor bû. Girê sor çunku cihekê hesas bû, museytir bû. Ew jî ew mihwerek bû ku mesûlê lijna navça Amêdiyê Şehîd Mihemed Salih me derabû bû wê minteqê. Piştî me pêwîst zanî me caba Zaxo rê kir hindek pêşmergê qereman devera Zaxo ji bo me hinartin. We bizanim rêxirawa me pêşmerga hingê me rêxiraw hebîn, rêxirawê supayî me hebîn yê pêşmerga. Me rêxirawa Şehîd Smaîl me hinartê hat û Elî Qado hat û ew jere her kî rêxiraweke quweteke pêşmerge hebî. Sê çar quwetê wan li gel me ji Zaxo hatin ew jî beşdar bîn li gel me. Quwetek me bû dana ew quweta ku pêdivêyî vê rebiyeyê bîtin. Çunku hemî rebiye wekî yek nebûn. Mesela rebiyeyek asêtir e rebiyeka dî. Mecmuayeka baş me destnîşan kirin bû wê rebiya asê. Evêt ku pîçek ewtir me quweteka çey kêmtir û ewtir me tinard. Yanî bi vî rengî rebiya bo rebiya jî me quwet destnîşan kirin. Hecî Benavî gel Emer Reşo ew mecmuayê ku yê rêxirawa Selaheddîn Emer cêgirê rêxirawa Mîdya bî ewan û gel Se'dî wan ew jî çûn Se'dî El-Kîşkî li wê mewqeyê bîn li wî mihwerê bîn ewan rebiya bîn. Rebi'ek dî me hebî rojhelatê kanî masê li hindavî ya tu şimayla Mihemed Muhsin û Mihemed Qasim Şehîd Mihemed Qasim ew her du ew ê Rebi'ê bîn. Rebi'ê Baroxê du Rebi'e di sê Rebi'ek bîn ew mecmu'eka rêxirawa hat bîn laynandin bo Rebi'ê Şehîd Mirad Qedişî Xalid Salih Hacî Xidir gel wetê dê pêşmergê wan hemî li ser van Rebi'a bîn teqsîm kirine ewan bo ewan Rebi'a bîn. Li gav nêrkî mihwerek bî wek têlî be navê gel mecmu'a ve diye kadira gel wadaka pêşmerge û gel ber girî milî hatibîn sinsila çayê gav nêrkî ew jî li ndavî du fewc li wêrê bîn ew mewqe'e girdibîn. El girka gotê gerê casîs fewca sotkî Ebdulezîz Teyib gel munazima Rêxirawa Şoreş û gel hindek qodê diyet pêşmerga ew ji wî mewqeyê vî ser Ebdulezîz serperiştiya wî mihwerî dikir bo lêdana wan Rebîa mewqeyê wan Rebîa ku ev quwete neçin serê. Serê hemê cihekî hesas bî heqeten me ya zanî ku ew ji kilîla evî şerî bî yanî bo pitir ku xweragiriya wê an jî li wê em pitir bişên wê mewqeyê li wê rê qet bikîn gelkanî masê Mesûd Çelkî Serperişa wî mihwerî dikir li gel jimareka pêşmerga. Mihwerekî dî me deynan dibî li navbeyna Batûyê Fêdê digozê siyara bena Şehîd Se'do Kurkî û Şehîd Se'dî Cangîr, Es'ed Cangîr û li gel quwetê Zaxo ewan hat bînêrê ku nekin quwet yanî bigihin vê emelê xwe dest pê bikin zika bigihinê belkî em bişên me fikir bî heta wan dira em vê mewqeyê bê spandinê. Hejmara pêşmergeyê teqrîben nêzîkî 300 350 yanî îhtîmal e me ew ew mecmûa ku me destnîşan kirî heta 350 bû bes îhtîmal e çendekê dî zêdetir hatibûn çunku muşkîla me ya esasî wextê em çûne dastanekê tomar bikin şerekê bikin muşkîla me ya esasî ew bû em bêjne em bêjne rêkxirawekî meselen 50 kes e em bêjne me 20 kes bin dê çawa we 20 kes lê girîtin. Heçê got bû tu ne dibêje bûçî ma ez ez li vê hanê tirsinoktir im. Ma ew li min zîrektir e, ma tu li min zîrektir î. Yani neşiyan, neşiyan. Wala dê çîne şerê. Şehîdbîna tê de, birîndarbîna tê de, hemî şekê tê de, nexweşiya tê de, birsa tê de. Ser hindê rojê mesûlê rêkxirawê Nezanî dê çi ketin neşiya bû bi xwe 20 kesa lê bigirîtin 30 kes neye. Heçê got bûye dixwina razî ketin dibe tê bi xwe dest herê. Îca îhtîmala vê vê evîdiyê de mimkîne hindek zêdetir hatibin. Bîra min el pêşiya ku em rê bikevîn dîlaneka geleka can dawateka geleka can hate kirin û eger me me şiûr dikir hizir dikir hindek ji van genca nazevrine ve dê şehîd dibin ne yani tu bêjî me tesewir nedikir Me hemî ji tasawwer dikir. Me hemiya tesewir dikir tu biçî dastaneka geleka mezin yanî ev xelke hemî bi selametî bi zivrite be. Mihal e ya bi zehmet e gelek. Bes te tesewir dikir yanî ev gence dê çin ev rû bi vê dawat û vê dîlan û vê xweşiyê belê dê hindek ji van genca dê şehîd bin dê bine qurban belê her hemca me hemiya şiûra me ew biye şiûreka ya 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 sirfa kurdayetî. Pêşmerge rûkê xur bûy ê xwe amade dikitin da ku pev kevîtin ji bo girtina cihê xwe û hêrişê bibine ser senger û axîrê dijminî. Deqîqeka rêzgirtinê bi giyanê paqijê şehîdên Kurdistanê. بۆ ئەوەش لق سەرکردایەتی پارتی چاکتری لە ناوچەی ئامێدی نەدۆزیەوە بۆ ئەنجامدانی ئەم چالاکیە کە بێش بە واستەی قارەمانێتی و پاڵەوانێتی پێشمەرگەکانی ناوچەی ئامێدی، بە واستەی قارەمانێتی و پاڵەوانێتی جەماوەری ناوچەی ئامێدی، بە واستەی پاڵەوانێتی و قارەمانی بەرگری ملی ئەم مەنتیقەیە. بۆیە بە پێویستمان زانی ئەم عەمەلیەتە گەورەیە، ئەم شتە تایبەتیەی کە ئەیکەین لەم مەنتیقە بێت. حەز ئەکەم وازح بێت لەلاتان کە ئەم عەمەلیەتە چییە. ئێمە ڕاستە لێرە ئێستا کۆبووینەتەوە بە سەرکەوتوویی ئینشاءاللە ئەبین بەسەر کانی ماسیە کانی ماسی ئەگرین. بەس لە عەینی وەختا بیر لەوە بکەنەوە ئێمە کە کانی ماسی ئەگرین بۆ ئەوەیە کانی ماسی محافزەی بکەین، دیفاعی بکەین، بۆ ئەوە نییە بگرین و بڕۆین. ئەمە وەکو بێپار نییە، وەکو سوورکێ نییە، وەکو بامەر نییە بچین هجوم ئەکەین ئەگرین بەجێ ئەڵێین. ئەم جارە کانی ماسی ئەگرین دیفاعی لێ بکەین. و بۆ ئەوەی بتوانین کانی ماسی بگرین و دیفاعی لێ بکەین ئەبێ ئێمە دوژمن سەر لە دوژمن بشێوێنین، ئەبێ عەمەلێکی ئەوەنە گەورە بکەین دوژمن نەزانێ ئێمە چییە. لەبەرئەوە وا بیر کراوەتەوە لە دێمکاوە بیگرە تا کانی ماسی پێشمەرگە دەست بوەشێنێ. هەڤاڵانی پێشمەرگە بەرگری ملی ناوچەی زاخۆ لە بەینی دێمکا و باتوفا جادە قەتع لێرە لە دوژمن. برادران حازرن ئامادەن موعدی یان دراوەتێ ساعەتی سفرم بۆ تەعلیم. ئەمە لەوێ لە ئەو لای دێمکا. بێنەوە ئەم لای بێگوڕە هەڤاڵانمان حازر و ئامادەن ئەچن سەری حەمێک لە خوارەوە گرگار لەو دوو نقطەیەوە سەیری وەزعەکە کوێ مناسب بوو لێدن یا بەرەو تشیش دێن یا بەرەو دەگوماش طبیعی عملیەتی سەری حەمێ ئەوانە تقریبا 100% مسۆگەرە. هەڤاڵانی ترمان کە لە دیوی یەک ماڵەوە ناردوومانن ناردوومانن ئەو ڕەبیعانە بگرن کە لەسەر کە مشرفن بەسەر کانی ماسی هەرچی لە جنوبی کانی ماسی هەیە ڕەبیعە هەمووی تخطیطی بۆ کراوە، پێشمەرگەی بۆ دانراوە، پلەکی باشی بۆ دانراوە، سلاحی چاکی بۆ دانراوە کە لە ساعەتی ئێمە بکەین دەستمان پێکرد ئەو ڕەبانە. ئێمەوە دەبێ ئەم عەمەلیەتەی کە ئێستا هەیە ڕاستە جوزئێکە لەو عەمەلیەتە گەورەیە. ئینسان چەند فراوان و گەورەیە ئەم عەمەلیەتە. متأکد بن ئێمە کە دەستمان لە کانی ماسی وەشان ممکن نییە دوژمن بتوانێت بگاتەوە ئەم مەنتیقە. یعنی حتی ئەگەر شەڕیشی لەگەڵا نەکەین، ئەگەر زۆر بە جدی شەڕی لەگەڵا نەکەین، کە من متأکدم پێشمەرگە بە ئەو پەڕی جدی و قارەمانەتی شەڕی لەگەڵا ئەکا، حکومەت ممکن نییە لە ماوەی 10 ڕۆژا بگاتە سەر. Êvara û wireya pêşmergê ya bilind e û dest dane govendê û strana her werin vê govendê ev ser çiya û nihal û girên devera kanê masê de bilind bû. Wa hevalno, bêje herê, çi dikin lo? Me rêçek divê. De ka werin em bigirin dîlanekê. Wextê şeva em me dest pê kire seva şeva 14 ser 15 me dest dastana Kanîmasê kire. Ev quwetê Rebîa me destnîşan kirine her kê bo cihê xwe çû. Rexê Gomêrkê hatin bo rexê Baroxê û Siwarka Tawikê û Astangê û Rebîa Şimayla. Yanî ev quwetê me tewzî kirine bo wan Rebîa ew her ku Rebîyê xwe çû. Ew karwanê mezin pêşmergayê em ber hinde sengerê dijminî de çûyîn. Sengerê dijminî heresê heyn yê berê xwe danê ev qafîla pêşmergeyê. Min pirsiyar berpirsekê me yê pêşmergeyê kirin gotî ev heye me dibînin û em ê di ber we re çîn di sibehê emeliyekê ne ku keşif bîn. Gotî ne me wekû pêşmerge û hizb li deverê me peywendiyê dikin gel hindek mewaqia de hindek dostêt me yê teyn û mu'temidêt me yê teyn ev he yê dibîne harîkar bo me ku em hatinoçûnê bikeyn carê çi melûmata bo kesê negehînin û eger me teqe jî dest pê kir ew harîkar bin ku em bişên sonahîtir bigehîne mewqe'et xwe û destkeftiya bi dest ve bînin. Fi'len, fi'len ew ha ev e dewrê ez do îşaretê pê dim ev e dewrê rêxistina me bû rêxistinê me yê navxweyî ku te me filan rebiyê filan kesê tê de dê şên îtisalê gel kin filan rebiyê filan kesê tê de neşên îtisalê gel kin ew dewrekê gelekê baş bû ku fi'len hindek rebiya harîkariya me kir. Cihê xwe hindeka cihê xwe hema tiştê xwe kom kirin û hazir kirin û dewlet jî li wêrê bûn. Du sê rebiya du sê narincûkek an ev dê RPG'yek rebiya xwe dan û ala esas me yê havêtiye me em ne çûbûnê jî û çûbûn. Çûbûn. Biryar hate danê ku ev şeve pişt cadê bikevîn bo dabeşkirina quwetê xwe ser hemî xala. Û ew xa ew ê man jî li manteqê de yanî neyên bo kanî masê mana hindavî serê hemê biye, li fewca sotkî biye, li hindavî fewca sotkî biye, li hindavî fewca evadî ya ravîna bûye. Heta derê quwet hatine dabeşkirinê. Bes ew quweta ku mukellef Biçit bo lêdana kanî masê ço pişt cadê. Hêzê dujminê di van mewqe'a de ku yê şer bo vêt kirinê fewceka eskerî bî li gel serêka muxawîra îzafî di gel de ew li kanî masê bîn û li gel mecmueke rebî'ê tuwanî zor rîya bîn. Yedî çar efwa xefîfe yanî gote ku caş çar fewcê tuwan jî bîn yê çeta. Yanî ev quwetê me tewzî kirine bo wan rebiya ew her ku rebiyê xwe çû. Mesela Seîd Kêsteyî bî gel quwetekî çûya Qilîşkê eva rexê Şaranî û Hecî Benavî ew me ew ê me teîn kirine bo eva kaniya taw. Quwetê xwe hemê me dabaş kirine min em ew quwet hey aleqê em li gel em mane. Ez û Doktor Roj em ê mane Şukri Nêrweyî em ê mane li gel wê quwetê ewa mişîn bi iqtihama bo lêdana fewcê bi xwe. Wexta em çûyîn li ber siyacê fewcê rastîn ku standina meqerê fewcê du quwetê serekî bû, yek hêza ku dibêjin dê iqtihamê ketan dê hêrişê betin û diçet nav de û yek jî hêza wêrankirinê bûye. Li her du teşkîlata de nav pêşmergeyê de rastî hindek nimûnê te însan Heta maye dê her serferazî û serbilindiyê pê betin. Yanî em ê ber siya jî destê me yê bi siya jî ve digel ku koma pêşmergeyê. Me dît hindek pêşmergeyek me yê qehreman şiyan ixtiraqa ku ser siya jî ra derûket hebûne nav van derûket de biçine nav fewcê de fewcê bi xwe bibîne ve û pêtir nêzîkî wan niqata bin ku tu hizir bike îhtîmal e ew li wê rê dê miqawemê kin. Wextê me dest bi şerî kir Me bazokek hebî evê du qad me digote qazîfe ew di gel min davî êk ji min davî hevalekê di rexê kak Serbestî wana wextihamê bazoke ve bizanim 18 RPG me hebî gel biradera işbilî bî keşî ew sîlehê sivik heta topek me hebî 57 me hebî ji ihtiyad min gel Erîb hem ku nu heye mala dunyasî. Yanî min teslîmî wî kirî pêşter barê hêstirê heke dunya gula xilas bî erdik asê bî da 57 bî ew gelek hedîse bû rebaya û erdê asê. Ew ji ihtiyat me îna bî. Paşê Xwedê we kerem kir wextê hema şêlka ewil me satirî kir satir me girt em miseyter bîn ser fewcê em daxilî fewcê bîn em çûne nîva fewcê. Kak Temer jî min ji bîr kir ew jî li gel cenahê me bî Kak Temer bî Kak Xusro bî Xusro evê me digotin Xusro Bêduhî. Bamernî bîn wextê xwe li Bamernî bes esil bê duhî bî belê. Rehmelê merdam eva dît evê dîtirê Birhan bî evê Amêdî bî. Yanî gelek quwet li gel me bî ez û Şukrî jî em li gel wana demê ji bîn û bû iqtihama fewcî. Wextê min gote kak roj me paş piştî ve hêla me gote heta em daxilî fewcê paşê tu were. Em gehiştî nîva fewcê, nîva fewcê bêven me asê bî bî şer. Îja çi saroxa me deyna meselen cihekî stratejî tu nabêje mercebin merceb peqî. Ev rexê kak serbest ew lê qaeka mezin li wêrê bî hemiya gulê 120 topa bî agir berbî merceb peqî. Yani ew silah gelê jî em mecbûrî me nizanî kêrê merceb ew kêrê merceb nîne bonê şer e. Welhasil em nîva fewcê Çend pêşmergeyek me digel xwe birin em çûn bo rexê Babin Nezamî. Ew zubat û amir fewc ve hemî bê menteqî bî. La teherek û filan û selim nefsek û evê razî nebîn em mecbûrî me dest dest bi şerî kir li wêrê. Me dest bi şerî kir em kêm bîn. Navbeynekê mixabire bû kak rojî kir kak roj hatibî nîva fewcê. Min got quwetê bû me pinêre em Em piçek bînê li vêrê. Bawer ke heta 60 eskerî jî li vêrê hey safhe û medan wan safhe û em kêm jî bî. Wala avî quwet hatin. Rehmelê Xusru hat û Seyîd Naîf hat û evê Bamernî mala di navê ji bîra min çi ew hatin Simaîl hat û bireka pêşmergê zîrek gehiştin me. دخلكم يا عود الله ينصركم. كلب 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 كلب. اجماعت دا. چی دا؟ Tamrînim, tamrînim. Biryar bî her arbîciyek deh gulla biteqînit. Bica bizane gelek arbîcî hatbîne dabeşkirin. Kanîmas bî komeka agirî. Yekser siriya pişta fewcê yekser hate standin. Wextê hatî standinê gullet arbîciya ev mecdebê ket. Mecdeba nav fewcê da yekser eve bû komeka agirî. Mecmuek, mecmua şerker ya hêrişber ew ya destnîşan kiriye. Eve dê hêrişê ken, dê hücumê ken, dê şerê ken. Ez ê di şerê de, ez ew yê şerê. Birayê min li def min birîndar bibît an şehîd bibîtin, nabîtin ez xwe li birayê xwe bikeme xwe dan. Ew ne şûla min e. Şûla min ew e ez şerê xwe bikem û serkevim. Mecmueka dîtir, dîmerayê tên, ew mecmua şûlê wa hegirtina şehîda ye û birîndarê me. Doktor Rojî mixabera min kir got Saleh Mihemed Saleh şehîd bû ew reviya Girê Sor. Rastî heqîqet wextê hevalekî me şehîd bî ya xasetinê yakî şehîd Mehmed Salehê ez gelê pê teessuf bî. Qel'e jî qel'a em navê we nayînî qel'e jî ya Em navê navê wan na belê hevalê hikûmetê bîn belê ev fewcê xefîfe bîn belê qel'ekê diken navbeyna fewcê û girê sor ew qel'ê şer kirin tê da bî va wî em çûnê me qel'e ji stand qel'e ji me stand heta şiyana kerexê Mehmed Salihî ji wê rexê bînin quwat me bon hinat wala rebîa xwe girtin ew ji 15 nefer tê da bîn îna. Girtina fewca Mexavîra ku teqrîben nêzîkî 500 mexawî ra pitir bûn, hemî ew quwet bûn yê ku nebes ku nahêne şikandin ku çi fikra li kesê nahêne. Yani mexawîrê, mexawîrê hikûmetê ne. Girtinava bi wî rengî ku neşan negehiştin şerî bikin, bawer bike, bawer bike wextê me lê day, wextê me lê day, ez bêjim Dengê tu sê tivengeka di vênewa ser serê me re çû ku eve waya havêtê û vê rêve negehiştin. Çiku em di fewcê de me lê da. Em çûne di fewcê de em ew de derbas bûyîn. Satirê erê sîmey sîmê ku ji dewrê xwe dergehek bû em wî dergeh çûne jûr ve û jûr ve me lê da. Yani em helpişt cihê xwe negehiştin çi ew da bikin. Ew pêşmergî zêde û quwetê zêde ew ê mayîn ku şerî xilas bîn. Hêdî hêdî qesta rexemeyê nik bêgova li serê hemê vekir. Ji ku zanî dijmin divê ca hêrişê ket. Hêriş jî dergeh û derbasbîn tu yê re ye. Û hêrişê dijminî jî tabî hêrişê quwet bîn ne tiştekî sivik bî. Û hêza me jî hêzeka hinda bi quwet nebî. Yani em çend pêşmergeyek bî. Ez şên bêjim gel hêzê bergirî milî ihtimalan bîn nizikî 50 keseka. Û çiyayekî wekî serê hemê jî yê dirêj e û gelek çeperê şer kirinê û yê têdaheyên dijminî jî şehrezayî li hebî çiku cihê dijminî bîn. Çend sala destê dijminî de bîn. Hatin hêdî hêdî nizikî me bîn. Tabî hevalê me rêkxirawa me Şahzad Tabaxê rêkxiraweka aktîv bît minteqê de. Em bîn du pişk. Pişkek şan gel heval Seîd Kêstey çûn bo minteqa Kanîmasê ve Qelawîskî û pişkeka dî jî ez û gel mecmueka dê heval em serê hemê hatîn destnîşan kirin. Ew mehwerê eçûymê tabîî me şeş êxsîr neh êxsîr me girtin. Şeş tê de hatine kuştin, 17 cindî tê de bîn. Du ji wan jî li roja paştir Xwe veşartibî me girtin. Sîleh û teqemenî man û hemî me li wêrê girtin. Çiku manê çi rêk nebîn tê de bibine xwarê yan siyare bên xilas bikin. Lêre dengê Kurdistana Iraqê ye. Xwişk û birêtêja Cemawerê xweragir, pêşmergê qehreman, parêzvanê miletê û axa welatê. Niho jî kerem kin li gel deng û basê devro. Rêya deng û basa bo dirêjahiya wan ji dengê Kurdistana Iraqê, Kanî Masê. Belê evro careka dî pêşmergêt qehreman, Quret Partî û Barzaniyê Nemir, pêşkeşêrêt liqayeka xebatker, dastan il dîvdastanê tomar ken û heqaniyeta doza miletê xwe xuya û aşkira dikin. Pêşmergêt qehremanêt liqayeka xebatker, Baziyê di bilind firê di Behdîna, ji lijna Amêdiyê û Zaxo û Şêxan û Bergirî Miliyê Pehlewan Şîrhê Mikum û Pîlayî û Pêşmergê di Xoragir û Pehlewanê Baregahê Liqayêk, êrişeka dijwar û giran û bêeman bire ser axwîrê dijminî ji çayê Gabnêrkê û Fewca Sotkê û gundê Tişîşê û Çayê serê hemê û birê zirîze û ji hemî lakî ve agir û gule darê tê û axwirê wan bi ser serî da herifandine serêk. Belê qehremanê di liqayeka xebatker, baziyê di bilind firê di behdîna, parêzvanê di miletê û axa welatê. Aşê ecelê bo dijminê gera û dijmin tê de hêra. Kurdistan el bin pê dijminê kire burkaneka agirê û dijmin tê de sutand. Şirêqêna tivenga pêşmergey û dengê arpêca û leqeleqa reşaşa û hurmêna doşka û bêkesiya erd û esman dijminî kirine agir û dijminî nezanî dê berê xwe kî vedetin. Belê cemawerê xweragir, qehremanê di liqayeka xebatker, pêyet xwe li bin çala mirinê şidandin û gote dijminî, Aha heşr û qiyamet ev e ya di bin pêt me de. Li evê dastana mezin bi deha serbaz û cehş û dîvelang hatine kuştin û birîndarkirin û bi sedan jî bûne xsîr û heta nihoyê diveguhêzin bo pişta berokê şerî. Hemî axîr hatine herifandin û hatine têkdan û ev dastane bi xwîna çendîn qehremana hate tomarkirin ê ji wana şehîdê nemir û qehreman Mihemed Salih Botî. Li bernamê dahatî dê bi dîr û dirêjî Behsî evê dastana mezin keyn. Herna pêş ey pêşmergêt qehremanêt Partî û Barzanî. Herna pêş li ser keftinekê ve bayeka dîtir. Dil û wijdana me digel hewe ye. Mirin û rêreşî û neman bo rijêma faşî û dîvelankê tu yê. Li dîmahiyê de birayê pêşmerge dibêjim û yê piştrastim ê ji lîlya tivenga te gula biharê û azadiyê debarî tu ê ji nîva dilê xwe hewar dikim û dibêjim bijî û her bijî pêşmerge. ئێمە پێشمەرگەین هەتا ماوین لە ژین نیشتمان ئازادەکەین لە خوێن مژین ئێمە پێشمەرگەین هەتا ماوین لە ژین نیشتمان ئازادەکەین لە خوێن مژین ئێمە کوردین نابەزین جەنگاوەرین نابەزین ئێمە کوردین نابەزین جەنگاوەرین نابەزین ئێمە کوردین تێکۆشەرین نابەزین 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 نابەزین. داستانێک gelek mezin bû dengvedanek da منطقة هەمیە حتا يعني دەوروبەرێت کوردستانی ئەو دەولەت دەوروبەرێت کوردستانی وەکی تورکیا سووریا ئیرانێ يعني ئەڤ عێراقێ ئەڤ يعني بوو بووە بوو تشتێکی gelekê mezin يعني مەترسیەکی خستە دلێوە دۆژی. سەهارێ ئەو قواتان گەل شەهید سمکۆیی بۆ غەنایمی نەقل کردنی ئەو هێلان وێرێ قواتا سرێلا سرێ شارانیەش بی دیسا قواتا کیامەل وێرێش بیا بەر تەیارە ئەو جهه خۆ نەبەردانێ مانە وێرێ حتا ئەم ئازێ بدین ئەم منطقەنە ناوێن بەردانێ حتا ئەم ئازێ بدین نەچکێر مەلگەل قوتێکی ئەز دکتۆر ڕۆژ و شکل نێروەیی ئەملگەل قوتێکی پێشمەرگە بەینە و مهاتین ئەڤدی مهێلان لوێرێ وی غەنایمی فەوجێ دەربێخن و تهودی غەلەبەتە تەیارە فلانە بێتن ئەف سلاحات پیش نابێتن. سەرێ حەمێ مرۆڤی ئەو چیا نەدیت لەبەر تۆزێ و دیکێلا تۆپا و تەیارە کو سەرێ حەمێ دا. یعنی مرۆڤی سەرێ حەمێ نەدیت بەر تۆزێ وە. الگرکا گرێ جاسوسی سەرێ حەمێ بی موقعی شەڕێکی زۆر پێسات کردنێ و ئەو تۆپە 920 و ئەو ماژ وەرگرتین و ئەو گولێت هەین. Heqeten zor hatin karînadin li ser bêgova çend radarê wan hatin şikandinê layê topçiyên me ve û zerareka zor ji lê bîn vêrê yanî hikûmet piştî roja duê sê şinîka bî geheşt quwet hatin li wê mehwerî kom bîn. Şerê me çend saeteka vekêşa, zanî hêza me û li menteqeya girtiye û çiyayê mehkem e. Ew bî zivrên ve bû lîwa bêgova. Piştî zivrên ve tabî roja paştirê bêja pitir hizir kir û nexşe û plan û denan ku sanahî neşên derbaz bin çinkanî masê. Hizir hindê kir li mihwerê serê hemê xwe jî serkevin bêjin banî şikeftê. Heke serê hemê ji destê me neyin derê bi sanahî neşên derbaz bin çin bo menteqa kanî masê. Xweşhalî ve hevalên me jî geştin me her Seîd ew hevalên me xwe û çend hevalên me ji me veqet sere çûn bo Qelawîskî ve. Ew jî geştin me gel rêxirawa Hacî Xidir hey pêşmergeyê qehreman gel rêxirawan û gel bergirî miliyet wan gunda jî ji wan mesela Qumiriyê, Dêşêşê, Serro, Evdin, Hirorê, Çelkê bi xwe. Heta bo girê bin biya bêgova û pişta cadê û heta xwe li zirêze dibit û biçit xwe xilasiya ew ê diyê bidet çiyayê Kêrey ku rexê rojhilatî ve quwet li wêrê hatine dênandinê. Hikûmetê mihawele kirin şer'î derbas bit roja duê taban neşin derbas bin. Sing lê hat girtinê. Hevalekê me qehreman wêrê şehîd bî Kak Wasfî ku Bûseyek bû dêna bî ser cadê dijmin hat ew dijmin Bûsê de ketin navê ku do. Kak Wasfî ser cada girka şehîd bî mesulêrek xirakê bî. Ezîz Tovî bî, Mihemed î Tovî bî li wêrê şehîd bîn, Seyid Yasîn wêrê şehîd bî. Taban dijmin ji wêrê bi hêvî bî ku neşê li deştê derbas be şerê. Hewle kirin li pişt me bizerin bo serê hemê ve. Bes serê hemê çiku tebîetê wê wesa bî çiya bî û wekî bêjin şaxekî asê bî. Mihawele kirin bi topa û teyara û sîlehê giran menteqê yani tedmîr kirin. Du şev û du roja jî hikmet wî re ve me mijûl bî. Yani qesfeka mezin ya dijwar hizira wan ihtimala heke pêşmerge ma bijî êkê ma zêdetir sax nemaye. Ez bawer dikim gelek ji xelkê miletê jî şahide bû wê dastana hinda mezin qehremanane ne. Gelek hat got kî vê raye çawa şên xwe ragirin yani agir berbî keskatiyê. Şev û roj qiyamet bî. Gelek cara welê hat fîşeka me nedigeşt me, neşiyan birîndarê xwe derbasî, mesela erzaq û xwarin nedigeşt me. Het nabeyna me û hevalê me da ji vê noqteyê bo noqtayê tê şer mezin bî hemî jî qesfa teyara û debaba topa. Xenayê me ya gelek bîn yanî. Me ji topa hebîn, me ji arbîçiya hebîn, me ji topê mezin hebîn, me ji 82 hebîn, 220 ez em li wêrê bîn. Me sê çar 82 hebîn, ehtimala heft heşt topê 60 milî me hebîn, ehtimala 20 arbîcî me hebîn. Îca sîlehê yê giran û yê ewê dî yê hemî fewca me êxsîr 450 mixawîr me hebî êxsîr yê sax me 600 xefîfe hebî. Hezar êxsîr wê rojê me hebûn roja me hebîn hemî ji me neqil kên leqê. Me te hemîn 200 ji leqê hene hepsî. Me wê wextê 1200 hepsî me hebî. Sîlehê me yê destkeftî ji bilî îtadî heta hezar parçê çekê me hebî hîro gir. Parçê çekê me hebî ya ji bilî debanca û ji bilî tiştê tosa me hebî. Êxsîrê me ji me çar zabit hebî. Dewrê cemawerê bawer bike dewrê pêşmergey û bergirî milî kêmtir nebû. Da çîne kiryarekî bê ku em bêjinê hemî manteqe xelkê manteqê dewar ve li dî me rast hatin. Wextê em ser keftîn me cihê digirt me çi eleqet pê ve nebû. Ew dewar û ew xelk û ew hemî hazirin ka çi destkeftî hemî da dewrê xwe ken û da ben bene miqerrî. Yani bu evê dastana hemî dastana jî heger hidmara heger milen neba hend harîkar neba li vêrê em neşon her van emeliya hemiya jî bikîn yani gelekî şêwekî gelekî me yani. Yani hemî haziriyet me ji bilî ku tiveng em biçin bo şerî hemî ser miletî bî. Milet ya harîkarî hemî jî dike milet jî gel me da yani. Yani bergirî milî. Ew hîç hêzeka cuda me çêkir bî ku hêzek bî quwatek bî daîmen ihtiyat bî. Ihtimala cewle hem ya netihatin bes daîmen nav şera da bîn. Ew zêdetir li gunda li mewqea pitir yani ev hêzê rolê xwe hevî di zêrevaniyê de teqedumek hat mewqeekî li ser gundekî vana berî şergê pêşmege şûnî digeheşta wan. Her teqa ewilî de wênegirê me yê vîdyoyî Kak Seîd birîndar bîtin. Êdî neşe berdewamî bide te wênegiriyê bi rastî ev hejî bûma bi xwe wê emeliya hin damazan, wê dastana hin damazan, wê qehremaniya pêşmerge ya wî wextî ku bo me wênegirtina wê emeliyê melayîna netata dest ev ca birîndariya wî heqet çunku me çi bedîl nebû bişetin berdewamiyê bide te taswîrî. Kewate me dest pê çi ye? Me dezgehekê îlamiyê taybet nebûye ku bişên textiya emeliyeka eskerî biket. Em hinde pêşmerge bûn, me teklîfa me dikir, me jî ku dibêjin ji bilî erkê me, me bera ev şûlên dîtir dikirin. Me digot îhtîmal em piçekê ji hindek biradera şehreza bîn, hindek ca pêtivî bû bi erebî bax bîn, em bi erebî diaxivtîn, bi îtîbar pêtira ceyşa Iraqê ew ê li wê menteqê xasatan meqerê fewcê hemî esker ereb bûn. Li ber hindê hinde cara em taxiftîn û me banga wan dan û bi vî rengî wêne kir. Roja paştir ku eger ku wek bihête wênekirin yanî tiştekî wisa sey ciwan nehate pêş. Hemî hêzên pêşmergeyê em li ser dewrûberê fewcê ku fewc hatiye standin û meqerê Siriyê hatiye standin ku li ser girekê bilind e ew satir hemî tijî pêşmerge bûn. Şaziya vê serkeftina mezin dilê pirekî miletê hemiya da hatiye çandin û hemiya dike bi dilxweşî serkeftina vê dastanê nav zarok û kesûkar û heval û dostên xwe da vedikin. Her wisa daîre emnê jî lê bû ku gelek cara kurê di vî miletî dihatine girtin û diveguhastin û lê da tê de îskence didan. Ev avahî jî bi destê Pêşmergê bi Egîdê di Kurdistanê hate standin û destê xwe dane hemî ser hemî kelûpel û tiştê tê de û cîmareka zor a êxsîra lê hatine girtin. Devereka Nîmasê devereka berfireh e. Ev devere bi hemî senger ve hate girtin ji layê Pêşmergê. Pehlewanê Parta Demokrata Kurdistanê ji Lijna Navça Amêdiyê û Lijna Navça Zaxo û Lijna Navça Şêxan. Heval wênegirê vîdyoyê yê şoreşê ew jî yek ji birîndara ye. Hemî nûke yên merkezî ku ev nûke destê pêşmergê pehlewan de ye. Îro geldik şerê jînê Hêz dikim xurtî û ramanê Dimrin hey yarê gela cûnta Bijî yekîtiya popular Îro gel dikin şerê jînê Hêz dikim xurtî û ramanê Dimrin hey yarê gela cûnta.